Xaniyên şînwarî ne yên gerekên kevnên Akrê. Beşeke van xaniyan herifîne. Beşeka dîtir jî metirsiya herifînê li ser e. Çend saleke rêk bi hejmareka zora xwedanên van xaniyan nahête dan bo xwe nûjen bikeneve. Ew ku ji hikûmetê dida van gerekan pitirî 10 salaye rawestiyaye. Xwedê we tu vê rogirtî. Heta ew qirarekê bidanê. Carî karî heba meşiya bo piçek çêkir bo bixwe çi boyne tê de. Yani we tifniye mirov çi te tê de. Yê keftiye ve. Yani tabaq bû tabaqê keftiye ve. Bo nêvê neşên dest kir. Erê wala zûrin. Her bêjin her nehdeha kar menteqa û merhela tişta ya we tivin. Ê keftîne ber daireyê atharê. Nexwe me bi xwe nevêt em athara yani xirab keyn an dest vedeyn an ciwankariyê me divê tê de bikeyn hêj ku. Bi têperbûna demî ev xane zêdetir sîmayê wan têk diçin. Çalakvanek dibêjît eger îdareya ev bajêrey salê çend xaniyek nûjen kirban renge rewşa van gerekan negehiştba ev ro. Rawestana wê karîgeriyeka gelek gelek xiraba kirî û biye hokarek ku ev cîhe berev çûlbûnê biçîtin. Hêviya me ew e layanê peywendîdar û hemî cihetê Akrê zor zor cidî vî babetê werbigirin, dîvçûnê bikin ke eger bi repareyekê zorî ji salane nehête serifkirin, hîç nebîtin 100 milyonek yan ku 50 milyonekî ji bihête serifkirin eger ev bi mawê 10 sala hatiye ragirtin eger her salê 5 xanî hatibane tewîzkirin nûke barûdox nedigeşte vî hedey. Hikûmetê bi tenê li salên 2011 û 12 û 13 kojmekê parey dimezaxt bo gerekên kevnên Akrê ku bi dîzaynekê şînwarî bihête nûjenkirin. Lê xerişkirina ew kojme parey noker rawestiyaye. 650 milyon hatine mezaxtin bo her sê sala 24 xanî bû digel cama mizgefta mezin a Akrê hatine binêjenkirin bi şêwazekê şînwarî. Sê çar xaniyekî şêt heye heta nûke kar tê de hatiye kirin heta nûke me parê wan nemezaxtiye. Çendîn nivîsara me daxwaz kiriye ku parek bête mezaxtin. Berdewamî bideyne ev bi babetey û bo parastina sîmayê şînwarî ya Akrê bi taybet piştî ku kertê geşt û guzarî em sehtkenê roj bi roj berev pêşbûnê. Sedan sal li van gerekên dîrokiyên Akrê ev xaniye hatine çêkirin. Lê sal li dûv salê xelk li van gerekan bar diket. Çunkî pitiriya van xaniyan dinoke de pêtiviyê bi nûjenkirinê heye. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.